Dem baş bi xeleka 52 ji pend û wate ez ji vê pirtûka xwe bixwînim yan sal 2014 de min çap kir li Êlehê yan Batmanê li Bakurê Kurdistanê 3400 pend heye min karîbû di 17 sala de ez wan bidim ser hevdû. Ez ji we re bixwînim bi şîrovekirinê bi hêvî min ku hûn sûdakê fêdakê jê bibînin. Kurd dibêjin dilê tirsonek timî dikute. Dilê tirsonek timî dikute. Dikute yan lê dixe. Çima? Ji ber ku ê tirsonek ew ne mêrek e. Ne ku tişkî bibîne yan cengekê bibîne yan karekî bibîne ku dilê wî neyê kutandin, neyê livandin, neyê lerzandin. Na ditirse. Di çi de bijî ha ditirse. Di mêraniyê de, di çavfirebûnê de çîrok ê tirsonek ne tirsonekê ê şer û cenga tenê ye. Na. Tirsonek di her tiştî dikare bêje tirsonek. Ya din Kurd dibêjin dilê xweş her lê buhar e. Dilê xweş her lê buhar e. Çawa? Êgo kul û derdî wî tune ne. Êgo kêfçî be, êgo jiyanê hez dike. Timî li cem wî buhar e, xem li cem wî kêm e. Ne weke êk timî raman dibe di xem û kula de û xwe xwe dişewitîne yan xwe pîr û kal dike di riya xema de. Dilê xweş ew ew dilaya dilekî keş e. Ya din Kurd dibêjin dîna nas bike li şîna yan li şûna. Şîn Cihê êgo yek bimire û ja milet dirin serxweşiyê ji malbata wî re dikin ew şîn jê re dibêjin. Û bi cem em bûne em dibêjin şûn, şûna filan kes. Çima tê dîna nas bike li şîna? Ji ber ku ê dîn, ê dîn rast mejî wî heyî wek ew piça goşt, lê mejî wî bi kar nake. Nizane ki veya ciyê xemê yî, cihê şînê yî, ne ciyê ken û sema yî. Yanî pîvana wî tune yî ji tişta re. Tu wê gavê tu ê dî nas dikî. Çima? Ji ber ku dibe ku ji nişka de ku ji nişka de bilîrîne, ji nişka de bikene, ji nişka de bistirê. Wilo ê ê bêhiş û nezan jî em karin li ser wî bêjin ew di di şîna jî tê naskirin yan li şûna. A herî durist em bên li şîna. Li şîna ku tê naskirin. Dîsa ez dubare bikim, dîna nas bike li şîna. Ya din Kurd dibêjin dîkê çê di hêkê de azan dide. Dîkê çê di hêkê de azan dide. Ev li ser çi tê gotin? Ma tenê bira li ser dîka tê gotin. Dîk û mirîşk û çêçik û na. Lê em bêjin em dîkê çê û dîkê çê ji xwe çê nabe di hêkê de azan bidine. Lê wilo hatî ku ê jîr û zana ji destpêkê de ji zaroktî de jî jîr in û zana ne. Ev ya li ser vî hawî tê gotin. Li ser mirovê ku têra xwe heye. Zana be, mêr be, comerd be yanî zaroktiya xwe de jî ev tişt li cem wî heye. Ji bo wilo dibêjin dîkê çê, çê ê baş, rind. Gewre ê vî rengî dîkê çê di hêkê de azan dide. Ev jî heye. Ya din Kurd dibêjin dengbêj gula govendê ne. Dengbêj gula govendê ne. Bû govend, bû sema, bû dîlan, bû kêf. Ê de baş e ev kêf û sema û dîlan kî dihêle çê bibe? Ê dengbêj. Belê, belê Rêdûr. Ê dengbêj ji xwe re got ew distirê şahiyê, awaza, kêfxweşiyê bela dike li li vê govendê. Ji ber vî hayî Kurd dibêjin dengbêj gula govendê ne. Ya din Kurd dibêjin dost di roja teng de bellû dibe. Bellû dibe, xuya dibe. Bel, xuyayî. Dost di roja teng de belû dibe. Ev jî rast e. Gava dikev tengayakê dostê te xuya dibe. Bê bi qasî dostaniyê, bi qasî hevaltiyê, bi qasî nasiyê yan na. Yani iza tuqsud hel mesel dostê te di. Di roja teng, bibûrin ji ber ku ew nizanim kurdî, di roja teng de bellû dibe yanî sedîqek bîbeyyin fil ewqat sabe îza kan fi'len sedîq ew mû sedîq sahbek yanî. Ya din kurd dibêjin dil bi dila zane, dil bi dila zane, el qulûb teş'ur bi ba'da. Çima ji ber ku ev ser hesta tê gotin, hest. Tevî her tişt bi ser me jî ve yê lê timê em bûne bên dil, dilê min lê xist, dilê min hez kir. Dilê min wa kir, dilê min lerizî vî rengî. Dil dil dila zane yanî dil dila nas dike. Tu karî bînî ser her tiştî. Wek te weke ana em dîsa dibêjin camêr camêra nas dike, zilam zilama nas dike. Belê. Belê. Ya din kurd dibêjin dema dayik dimre bav dibe mam. Dema dayik dimre bav dibe mam. Endema teteweffe el-umm yesbuhu el-ebu ummen. Ji ber ku her kes nas dike. Îja bav wê çikavê karî dibe karê bav û jêr dimîne wek ku ki bîne kar bike ji malê û û pêdiviyê jiyanê bîne zarokê xwe re. Niha divê li hemberî din jî îja ew cê coş coşa dayikê ew jî karibe bi zarokê xwe tevî nikare kes nikare dews û cihê dayika bigire lê wê gavê neçar dibe bav gogê ew jî bibe wek dayikekê ji van zarokan re. Ya din kurd dibêjin dizê malê nayê zeftkirin. Dizê malê rast e. Çima nayê zeftkirin? Ji bo çi? Ji ber ku di hundirê malê de yî ew guman nayê ser wî ku ew diziyê bike. Herdem guman ji derve yî, hinek derbasî malê bûne, xanî bûne û dizî kirine. Hinka êrîşî mala me kirî û em ne li mal in, dizî kirine. Yanî ti carî guman nabin ku yek ji malê de be. Ji ber ku mal divê ki bawerî tê de be. Bawerî di malê de tune be, ka mal ew mal ji çir ma, ji çi ji kêr nemayê. Ji bo wilo dibêje dizê malê nayê zeftkirin. Ya din kurd dibêjin dûr bi nûr, dûr bi nûr. Çima? Ji ber ku ew gava mirov dûrî te be ew dan û stendin û pêwendiya te pê re wê hindik be. Ji ber ku her pêwendî bêtir dibe di nav re pirsgirêk jî derdikevin. Pirsgirêk derdikevin belkî li ber çavê hevdû reş bibin. Lê dûrê yan her salekê carekê hûn hevdû bibînin yan di riya pêwendiyê û telîfona hûn hevdû bikin li cem te hîn şêrîn e. Çima? Ji ber ku dûr e. Yanî hûn tiştê hevdû nabînin rojane. Pirsgirêk di nav xwe çênabin. Tiştekî wilo çênabe. Ev ev penda ya dawî bû ji van pendana yên kurdî îro ji xwe carnê din jî em xwedê got erê em ê derkevin û ez ê bêjim ev îro xelk a 52 dabû lê xelkê me hîna Pir mane û gelek mane û zehf mane. Bi hêvî me ku ev xelek bi dilê we bû ta xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.